Kerem ke, kerem ke derbas ke, em niha li ser sifrê ne, em nanê xwe dixwin, kerem ke. Erê, erê, ez niha li ser karî xwe me, solixkî din ez ê bi te re deng kim. Erê saet xweş, bi xatirê te. Niha min got ez li ser sifrê me û paşê min got ez li ser kar me. Niha li ser tiştik ku demê tê li ser tiştî din, em jê re dibên ser, hatiye ser. Mesela demê tu dibêje ez li ser xêni me. Ez li ser xêni me îcar tiştik bin te do heye hetanî ku tu dibêje ez li ser me. Ser xêniyê îcar bin te xanî ye. Erê. Ê niha em dibêjin em li ser sifrê ne. Bi xwe ez dibînim gerek em bêjin em li ber sifrê ne. Dibêje ez li ser kor im. Gerek em bêjin em li ber kor ne. Ji ber ku tu nehatiye li ser sifrê rû neniştiye. Tu dibê em li ser sifrê rûniştine. Çê nebî çû tu li ser sifrê rûniştiye. Nameşê wena. Erê îcar li deverê çiyayên Kirmê ji vê gotina wisa tên bi kar anîn. Hencara dibêjin em li ser sifrê ne, hencara jî dibêjin em li ber sifrê ne. Û hencara dibêjin em li ser kar ne û hencara dibêjin em li ber kar ne. Ez nizanim li deverê we hîn çawa dibêjin. Erê lê bi xwe çiyayê Kirmênc yanê Efrîn. Navî Efrînê bi xwe çiyayê Kirmênc e. Yanê tu kanê bêjê ez ji çiyayê Kirmênc me yanê ez ji Efrînê me. Navî xwe berê û heta niha çiyayê Kirmênc e. Erê ev bes em sere rast bikin. Ê ku niha em sekin li deverê we hîn çawa dibêjin? Hîn dibêjin em li ser sifrê ne an li ber sifrê ne. Em li ser kor ne an li ber kor ne. Û kîjan durustir e? Em ber sifrê ne durustir e an em li ser sifrê ne durustir e. Em li ber kor ne durustir e an em li ser kor ne durustir ne. Binivîsînin ji min re ez li bendê we me.